بەری ڕۆژ ڕۆژاوا دەرکەوە لە مەتەوا، پێویستە لە خۆزیڤرین دەگەل تۆبە و لاڤا. لازمە ئەم vەگەڕن لە ڕیا ڕاست بگەڕن، بەرێ خوا بدن خۆدا بە باشی تەv بگەڕن. هێ ڕۆح دەرنەکەس جلاش تو vەگەر ji ڕیا شاش، تۆبە بک bi dil û can dûr kev ji feعlê nebaş. Ew zemanê vala çû giş ji umrê me diçû، kesê dida pê nefsê xwezana dî lê têk çû. Ka umir çi xwas maye ecel tê mîna baye، heta niha tu kesek ji dest wê nereviyaye. Saniye û deqe û saet dema hat nade muhlet، îro sibe ji dest çû destvala diçî axiret. Kesî jêr nedî çare dema hat demjimêre، kêm û zêde nabe ew ji hêza însan dere. Dema xweda bide emre ma kî dikare nemre، berî mirinê tôbe bik wê ew were bitere. Ew bitere tê qebrê xweda dide te sebrê، gora alemek pir xerîb sindoqa rojên berê. Ji bo gorê bik tedbîr xwe bavê ji Rebbê kebîr، bi tobê dest pê bike divê tu vênek ji bîr. Bi tobê re nedamet ew nîşana sedaqet، bila bi te zor neyê sebra li ser îbadet. Ey gunehkar vegere seh xwediyê xwe nadire، sînorê xweda danî parêzgehe ji me re. Kesê xwedî kesayet dûr e ji her necaset، li deryê kesî naxe ew diparêze rûmet. Kesê nekir tiştê baş li axiretê berê aş، digel agir û pêtî li evraza dikin kaş. Dema te ev biryar da ji dil xwe bavê ji xweda، ew ê di gaziya te were pêxember ev mizgîn da. Hedbî ji dil bik tôbe cehennem nevek sobe، ger nefsa te zor da te mişar nêze şam dûr be.